Dem baş temaşevanê hevpeyvîna Arkê, ez Rêzan Osman, ez ê xelegek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xelega me vê carê jî li ser rewşa Efrînê piştî nemana desthilata PYD'ê. Mêvanê me jî Mamosta Nûrî Birî bû, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê, her wisa nûnerê partiyê di nûnertiya ENKS'ê li Hewlêrê de. Mamosta tu bi xêr hatî hevpeyvîna Arkê. Spas, memnûn. Mamosta rewşa Efrînê piştî nemana desthilata PYD'ê û hatina Tirka û grûpên çekdar li Efrînê, wê rewş çarenivîsa Efrînê wê çi be? Yanî bi rastî Efrîn niha di qonaxek taze re derbas dibe. Mirov dikare bêje dawiya qonaxekî, qonaxekî yanî merhelakî ye û destpêka qonaxekî dî ye. Dawî û destpêk çi di hêla siyasî de, çi di hêla îdarî de û çi jî di hêla heta cografî de jî. Yanî yanî nema gelek xelk dibêje, gelek xelk dibêje, dibêje yanî bo nimûne îhtîmal e Tirk heta fetrakî yan ji Efrînê dernekeve yan jî eger derkeve wê dirêj ke. Yanî tecrûbê Tirkiye heye Qubrus keskî jê re erê nekir nîvê Qubrusê bir. Lîwa Iskenderûn wê û Fransa li hev parve kir. Vê carê nîvşer'iyetek nêvdewletî birî, îqlîmî. Îranê wê û Îranê plan li Lotika Sûtçî, li Qimit Sûtçî munaqeşe kirine. Yanî bi taybetî piştî 25 Eylûlê û referandûma ku Kurdistana Başûr kirî, yanî nasnama Kurda berz bû da hat xuyakirin. Dijminê Kurda bi taybetî Tirkiye û Îran plana xwe ecele kirin û pêkva dişuxulin, bi hev re dişuxulin. Xuya dike nexşak dînane, xerîtak dînane. Tirkiye çavê xwe damrandin yan jî teşcî kir Îran were Kerkûkê bibe. Îran çavê xwe da dimrînin Tirkiye Iraq Efrînê bibe. Ji ber wê ez bêjim zû zû Tirkiye ji Efrînê dernakeve û înca qonaxek nû ye. Baş e mamosta yanî Tirkiye bimîne Efrîn de dê wê wateyê Efrîn wê parçe be ji Rojava veqetê meselen? Ne bes Rojava ji hev tê veqet Efrîn Şam tev da pêş du sê sala Demestora behs kir. Got du du rê li pêş Sûriya hene. Yan em ê bigihînin çareserîk siyasî şamil, hel siyasî şamil, yan jî wê teqsîm naim li Sûriya çêbibe, wê parçe bibe, parçebûnik hûrhûr. Tê yanî meselan pêş du sê sala Tirkiya sê mentiqe birin, Cerablus, Bab, Ezaz. Niha Efrîn bir. Yanî tiştin xuya dike Sûriya ne ber çareserîk siyasî de rê, ber parçebûnekê de rê. Di herd haleta de eger ber parçebûnê hebe Tirkiye Efrîn ji xwe re birî, eger ber çareserîk siyasî hebe yanî piştî du sê salî din çareserîk siyasî bû û Sûriya wek berê vegerî dewlet û sîstem û deselat û nizanim çi, hênga dawe li Tirkiye bikin dîsa Tirkiye ya wê ji Efrînê derê ya ji dernakevê. Yanî ji Qubrusê derneket çend dawekarî bû ji Lîwa Iskenderûn. Dîsa ev giştik tewequat in, îhtîmalat in. Lê belem heta fetrak din ev Efrîna me wê di nav cografya Tirkiyê de be. Ev yanî. Baş e, baş e mamosta hûn wekû ENKS'ê em bêjin rola we îro wê ji bo Efrînê hûn ê çi kar bikin yanî îro hûn çi karin li Efrînê bikin ke çi çekdarê Artêşa Azad dibêjine çekdarê ser bi hikûmeta demkî ve tê de ne, Tirk wê tê de ye. Yanî piştî nemana PYD'ê gelek Rewşa Efrînê dibe ku aloztir dibe. Penaberên Efrînê bi çi rengî astengî ku tên pêşiya we heta vegerin nav mal û milkên xwe, hûn ê çi çi rolê bibîne wek ENKS'ê? Niha ENKS'ê yanî ENKS'ê yanî Tevgera Siyasî Kurdî ji 57 heta niha ew ENKS'ê. 70 salî Hizbulbe'es ENKS'ê ne bes tehmîş kir, kuşt. Em diketin hepsa em filan. Heft sala jî PYD û PKK li me wa kir. Yanî ev qonax bi nisbet me çawa wek ENKS'ê ew jî tiştekî nû ye. Yanî ENKS'ê di nav cografyê Sûriye de ye. Li Qamişlo ye, qiyade û endam û ekseriyê komilga Kurdî Rojavayê Kurdistan, ekseriyê Rojavayê Kurdistan Cezîrê ye. Efrîn. Coğrafîyen cuda bû, eskerîyen cuda bû, siyasîyen cuda bû. Yanî gelek yanî bûyer gelek çapik bi sur'et derbas dibin. Ene kesê endame di îtîlaf da. Meselan ene kesê nikanê siyasetik muzdewec bidê niha. Yani tu tu di nahiyê qanûn dewlî binerê yan tu tu li Qamişlo rûniştî ewa ku Tirkiye li Efrînê kirî dagîrkerî ye, îhtîlal e. Wextê îhtîlal bê jî li pêş te du rêk hene. Yan tê muqawemt li muhtel bikî, bêjî îlla ez ê va Tirkiyê, va Efrînê ji Tirkiya bistînim, bînim bi Sûriya dim, yan jî tê bêjî yaxê emr waqe e. Yanî ev bûyerê ku li Kerkûkê bûye, ê ku li Efrînê bûye, bûyerin muheyir in. Yanî qiyadatê siyasî kurdî, mujtema nêvdewê, yanî tiştik Kerkûkê 48 saeta da Hemû balans, mewazîn il qîwa li bin guhê hev ketin. Li Efrînê li bin guhê hev ketin. Yanî baş e coğrafiyên Rojavayê Kurdistan bûyî du ene kesê çawa bike, wê çi bike? Yani tiştên hene. Bi rastî ême em xelkê Efrînê, yanî ez bi xwe wek wingiştik zanim, ez xelkê Efrînê me. Yanî ême wek xelkê Efrînê em jî dibêjin leysa alel meclîsî herec. Yanî heta ku mewqif jî ne yan yan musaheme feal çinkî xêr e heftê salî tehmîş bûye heft sala ketî hepsa barega aniha jî li Efrînê qonaxek nû ye. Heta vê deqê Tirkiye jî ew îtîbara nedayî Meclis Wetenî Kurdî. Ne. Yanî ana wextê Tirkiye gotiba bila Meclis Wetenî Kurdî were. Baş e mamosta tu di wê dibêjî xelkê jî dibêjin hene xelkê me dibêjin dibêjin ene kes ji xwe girêdayî Stenbolê ye. Ne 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 ême ene kesê ne girêdayî Stenbolê ene kesê em beşikin ji koalisyona Sûrî ji îtîlaf Sûrî îtîlaf wetenî Sûrî. Belê. Ew îtîlaf jî li erê li Stenbolê û telîmatê xwe de. Bes bi nisbet halê Efrînê halê Efrînê maalesef yanî Tirkiye reya Meclis Wetenî Kurdî nebirî negotî ya meclis ez ê Efrînê xezo kim. Ew yek. Tirkiye Ji meclîsê re negotî kerem ke were em kekeek Efrînê par vekin. Yanî ne ku meclîsê nekirî. Ew çawa heftê salî Be'siya nehişt meclîs bike, çawa heft sala pkk nehişt meclîs ti karî bike, aniha jî Tirkiye rê ne, rê nedayî meclîsê. Yanî ne ku em giştik suga. Rê dayî çi? Xelkê Efrînê. Belê. Ew ê serbixa, ew ê ne Pkk de û ne Be'sî bê û ne Hizbul Wehdê bê û ne yanî rê dane wan en. Ha. Meselen bo nimûne kongirek li Entabê bû. Encumena Sivîl ya Entabê. Belê. Ew kongira li Entabê bûye gelek xelk dawet bû bi navê eşxasa dawet bûn. Yanî ew ê ku cîhatê dawe dikirin Me'hed Imran li Dirasat Stratejiyê bû, hikûmê li Mueqetê bû, Em bêjin ewa nizam dezgak heye a Mamosta Ebdulezîz Temo wan bû yanê vana gişka muhawele kirin. Belê. Li wir xelkêk derketî xelkekî ala esas sivîl û ala esas musteqil. Yanî aniha mewdûê heta digotin ino wela ene kesê Erdoganî ne û tabiê Tirkiye ne ew jî ispat kir ne weye. Yanî Tirkiye ne berî Efrînê di Efrînê kevê bi ene kesê şêwirî ye û ne jî niha ene kesê tînê sira. Ne weye. Yanî di min rêz heye nûnerê me ene kesê li Stenbolê Mamoste Fuad Elî ku digot me meclis li Entabê çêkirî filan ne wek meclis wetenî kurdî. Wextî Fuad diaxivê Mamoste Fuad wek endamekî di îtîlaf de wek hikûmê hikûmê el muarada Ebû Hetabê wan. Yanî mixabin maalesef Em ez ditirsim di qonaxê sisiyê de jî Encûmena Niştimaniya Kurdî rolê wê tune bikin. Yanî çimkî Tirkiye û Îran gelek ji kê ditirsin? Ji wa rêxistinên Kurdî, wa partiyên Kurdî zebalax ew ê mezin, ew ê ku xwedî proja netewî. Yanî eger Tirkiye ev ê ku heta niha Encûmen tehmîş kirî ji proja encûmenê tirsê çimkî encûmen projak xwe û netewî kurdî heye. Baş e mamosta tiştê balkê jî yanî di tevgera kurdî de wek te anî ziman di 57 heta niha de kesên destpêkê ku yên ku proja tevgera kurdî yên bingehînê wê danîn xelkê Efrînê nêv de hebûn yanî kesanên destpêka avakirina tevgerê de ji Efrînê bûn yanî îro meqûl e ene kesê Nikaribe meselen rolek berçav bilehîze ji bo wê parça Kurdistanê, ji wê wî bajarê ezîz ser Kurdistana Rojava ve li Efrînê meselen. Yanî tu. Nizanim. Niha ev teqsîmatê me gotine Kurdistanê Rojava û ne Rojava. Ne ne. Di xarîtî siyasî dewlî de tiştek heye navê xwe Sûriye, Tirkiye, Iraq, Îran. Ji bilî vê tiştekî dî ne Emrîka ne Rûsya kes yanî heta tu tu niha pkk, PYD, PYD. Ji navê Rojava tenazul kir, ji navê her tiştekî dê dê bû federalî di şemalê Sûrî. Heta ew şemalê Sûrî perçe kirin û hizbê ku şemalê Sûrî xwestî ew hizba jî hilweşandin. Niha emeliyen PYD li Efrînê nema. Ebed. Îca ne bes Efrîn PYD nema. Di ser 5000 aîleyî PYD, derdorê PYD, diyê şehîda û diyê YPG û diyê YPJ û bavkê nizanim çi, 5000 niha ewena di rewşek gelek xerab de ne, axir kurdê me ne, di rewşek gelek xerab de ne, bûne bûne dir'e beşerî muteneqil. Yanî me fêm kir misteşfeyat muteneqîlê hene, tilfizyonat muteneqîlê hene, bes dirû beşeriyê muteneqîlê. Tu xelkê ji Efrînê bibê ti Rifetê, ji ti Rifetê bibê Minbicê, ji Minbicê bibê li Til Temir, li Muxeyem Newroz, eva bo çi? Bila va xelka nêzîk Ef me deh cara gotî, baştirîn çareserî bo Efrînê teamul bikê bi emr waqe re. Niha Dîmitrof zeîmê Bulgarya. Dîmitrof digo digo gelek hele ye, xelet e. Tu li tişta binirê wek wek dilê te dixwest. Ne keke li tişta binire wek heye. Efrîn îro dilê min dixwest Efrîn Kurdistanek serbixwe bê. Dilê min dixwest Efrîn û Rojava em bi behrê gînin. Ew dil tiştek e. Ewatif tiştek in û siyaset û berjewendî û nizanim çi tiştekî dî ye. Îro tu wek PYD li Efrînê şikest û te tew ji bo çi we aîlena hemî tu bi xwe re çente ne tu digerînî? Ewa gelek xelat e. Me got ji destpêkê de. Me got ew xelkê me yê Efrînê ew ê penaber bûye bila destpêkê me got penaber jî nebin. Penaber bûn bila herin çayê lê lûn. Li wêrê ji xwe re di nav wazina bila li wir bin û xelkê me. Niha yekê bêje wela mamoste Nûrî Birîmo ne li wir e pê pê qolayê. Ne ne xelkê min in, birayê min, pismamê min hemû li çayê lê lûn bûn. Çend roj in vegerîne gundê xwe. Tu bo çi wa xelkê ji Efrînê diqetînê û tu dibê Til Rifetê ji bo çi? Yanê ez dibêjim wek bangawazî, bangawazî rewşa Efrînê roj rojê baştir dibê. Roj rojê erê çend rojê destpêkê ew sopayê azad nizanim çi navê xwe çi ew ê ku bi pera ji xwe re li cem Tirka dişuxulin, gelek astengî nav Efrînê de kirin. Dizi û talane. Ê wa sopayê azad li ku talane nekirin? Li Heleb talane kirin, li her derekê, her erdekê. Memelê Helebê hemû. Ma Kurda dizîn lê va sopê. Yanî ka yanî tiştê ku ji Efrînê hatî dizîn giştik ne tay ne qasî du sê memel Helebê bû. Yanî vana karê xwe dizi û çapqinî ne. Ji bo wê ez bêjim wala mentiqa bi dest diza û nizam çi bila xelkê me venegerê. Ne. Aniha Tirkiye jî ême em tiştê ku me roj Tirkiye dixwazê bi eqlaniyet teserruf bikî bi Efrînê re. Wek dewletik dagîrker ke ku te îhtîlal kirî tu dagîrker wek muessesat teamul bike ne tu murtezeqana bînê heyfê xwe ji Kurda vedin. Ana xelkê Ezazê Cîran in. Gelek tarat û heyfê xwe bi Efrînê re hene. Niha Ezazî tên çada ji çend roja û vir de ne ku em xweş dikin. Yanî haletek eskerî ye, xerab e, giran e. Ji çend ji heftîkê û vir de rewş baş bûye. Mesela şorta eskeriyê Tirkiyê li wêrê ye. Firne dan şuxul, ard bela dikin, me'ûnat tên, rê. Ana mesela heft sala PYD Efrîn hukm dikir, me'ûnat qet'e dikirin. Ana Tirka rêya me'ûnata vekirî. Heval in li Almanya me'ûnata bişînin ê bigînê, yek ji li Swîsra me'ûnata bişîne ê bigînê. Yanî xêr e Efrîn mentiqa menkûbê ye, muhtacî me'ûnat e. Ême em muhtacî çi ne? Yek, ewdet nazîhîn bi ey şekil min eşkal. Divê xelkê Efrînê vegerê we îlla gi venegerê heqê xelkekî dî heye werê di we xanî de xewkê. Aniha meselen halatin ferdî hene, cemaetê Supayê Azad dinirê heta mehek din xwediyê va qesrê nayê xwe Jina xwe aniye ji xwe re li wir. Mihak xwe wê li Efrîn. Bes dawî emir vê re tune di mal di Efrînê kevin. Heta niha tu tu emir tune û Tirkiye wek dewlet ez dibêjim serê xwe nêşînê. Demografiyê çêkê û ereba bînê di wir kê û mişkilê ma bêne. Yanî metirsiya demografî wê ser nebe yanî. Ez bawer nakim. Erdogan mihtacî çi ye? Mihtacî Efrînê bikê wek Amedê. Çawa çû Amedê bi dehe hezara xelkê ala Tirkiyê û sûretê Erdogan hildan û te ew hez dikê rojekê were Efrînê xitbakê li Efrînê bidê hemû alê Tirkiya û sor yanî Tirkiya bi wayî tije Tirkiya mihtacê hadînak îçtîmaê mihtacê ez bawer nakim tetrîk û te'rîb û nizanim çi Tirkiya Tenê desthilata wî siyasî hebe û. Lê lê ew ew mirdarê îslamî ew ê Ceyşul Hurza ew ê muhawele bikin. Ew ê muhawele bikin jinkê xwe ji bin kûna û ji bin ew bînin wê. Ne. Ew dibêjê meselan me Efrîn tehrîr kir, rizgar kir. Tirk we dibêjê rizgar e, dagîrker muhim çi ye? Dibêjê xelkê Efrînê û sala wê vegerin. Me Til Rifat rizgar kir, xelkê Til Rifatê ew ê ku kona li Ezazê ew ê vegerin. Yanî ev jî yanî sîgnal in, sîgnal in erênî ne. Yanî carê tu mecbûr e, mecbûr e. Yanî destekî tu nikanê geskî. Niha Kurd nikanin destê Tirkiye geskin. Bila maç jî nekin. Bes yanî el eqel nebêje ez ê ille geskim, nebêje ez ê ille Tirkiye derxim û va erda erdê Sûriyê ye. Exî kengî Kurdistan erdê Sûriya bû ya Tirkiya bû ya Îranê bû. Kurdistanek dagîrker e. Bi qelemê resim kirine. Efrîn dabûn Rojavayê Kurdistanê niha Efrîn da çimkî kî dagîrker a çar paytexta. Besam Abdullah mesûlekî Sûrî ye. Mesûlekî mezin e di Wezaret Xariciyê di ku de. Wê rojê sualek jê pirs kirine ragihandinê de. Dibêje erê bo çi we bergiriya Efrînê nekir? Hûn Be'sî ne, hikûmet in, filan in, Efrîn erdekî Sûrî ye. Dibêje wela me temaşe kir du xeyar li pêş Efrînê hebûn. Yan ê bibe behra Tirka yan jî Kurdê li wêrê dewletkê çêkin bigîn bigîn Efrînê. Em bi cîranit xwe şêwirî ne bi Tehranê û Bexdadê û Anqera me munasib dî Tirk bibin. Yanî dagîrkera ev perçe bûne. Înca em çênabê xwe li dîwar bidin. Wextî tu xwe li Tirkiya bidî tu xwe li dîwar didî. Em hêvî dikin em ê dengê xwe jî bilind bikin komelgeha nêvdewletî fişarik, dextik ser Tirkiya çêbibe. Min got teamulekî muessesatî bi Efrînê re were kirin. Ev Ceyşul Hur, ev erebana şoxlê xwe li Efrînê tune ne. Yanî derkevine. Efrîn teslîmî Kurdê Efrînê bê, teslîmî xelkê Efrînê bê. Li ba me 95% Kurd in, sedî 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 99 Kurd in, sedî yek Ereb e. Gerek e 99 muwezzef Kurd bin yek Ereb. Yanî îdarak medenî û bi zûtirîn wext xelk vegerê gundê xwe ew qumbilê ku peyede çandine wa elgamna yanî eger niha hezar eskerî Tirkî elgama ra dikê xwezka bibin bibin 2000. Yanî çinkî diho li gundê Çema pêr jinkik çûye biroşa xwe rakê lexemek di mala wê de peqiye. Yek çûye li gundê Qasim lexemek di navberê di mala di mal hedimandin. Li Efrînê yek û zerok diftilin mala xwe elga. Yanî va elgamna jî bi şekil eşwaî adeten tu elgama li sînorê dijminekî biçînê tu bi nexşê bi xerîtê diçînê Baş e baş e mamoste ji dîr û mijara me lê mebesta PYD ji va elgama çi bû? Mebesta xwe çi bû? Ewana yanî destpêkê hicetek çêbû gotî wela me elgam çandinek xistine bin tenekê zêtê û da ku sopayê azad Cêşil Hur wextê tenekî zêtê rakir bi peqê wa tenekî zêtê tu ji ku ve zanê sopayê azad kê rakê lê jinka malê kê vegerê. Yanî evana hesab kir ku kurd carek din venegerin Efrînê. Ev hesabatin mudemmir in. Bes e. Yanî carekî wê rojê min dîsa li ser televîzyonê min gotî bes e ji PYD re. Be temam. Te di şerekî de şikestin anî. De vekişe ji nav xelkê. Bû çi tu bû çi tu tu te mala min bi te hîşt. Tu bû çi qumbile diçînê. Na me şan me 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 lexem dînayî di bin tenekê zêtê de wextê di ziwerê tenekê zêtê rakê ana li gundê çema jinekê çû tenekê zêtê rakir. Bû çi? Yanî ev elxamna rabin û eman di mentiqê kevê û sîgnalin baş hene dibêje wê şorta medeniyê çêkin. Baş e mamoste. Em em hêvî dikin xelkê me xwe tev îdaratê medenî kê, xwe tev şortê me helî kê da ku da ku mistewsefê me çê bibin, da ku mektebê me çê bibin, da ku cade çê bibin, da ku kehrebe û av û firne em mihtacî gi tiştî ne. Yanî çinkê her tiştek xera bûye. Her tiştek xera bûye. E. Û ême yanî wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî tu beryar tune meclîsa der min got yanî hin kes gelek xelk dixwazin rola meclîsê tehmîş bikin. Tirkiye jî û xêrî Tirkiye jî wek çawa Be'siya tehmîş kir, wek çawa Apociya tehmîş kir, Tirkiye jî hez dike çinkî Meclis Wetanî Kurdî, Rêbaza Barzanî, Meclis Wetanî Kurdî, Rêbaza Barzanî projeya netewî Kurdî ye. Her kesek jê ditirsê. Çawa projeya netewî Kurdî li Kerkûkê şikandin û li Efrînê. Yanî ji ber wê em wek Meclis Wetenî Kurdî em bêjin em nikarin wa rolê bilîzin yan nadin me yan dest me nakeve yan em muhrec in. Çawa em li Qamişlo rûniştine em ê reyê xwe bi Efrînê bidin. Divê em bên îhtîmal. Yanî ha ji ber wê kî Efrînî şexs bê, hizb bê, cem'i bê, kî çi meclis medenî çêke, çi munezemata bîne Efrînê em ê eniyê wî maç kin. Ev ê ku li Entabê çêbûne, ew ê ku li Efrînê çêbûne, ew ê diho diho li Efrînê meclis sihî çêbû û meclis terbiyê çêbû. Kî Efrînê çi karî bike em destxweşiyê lê dikin. Bes xwe nefiroşe. Xwe yanî çawa xwe nefiroşe? Yanî keçik Efrînî ye, ji Efrînê re bişuxile. Kur yanî qeder el îmkan. Em nabêjin şûrekî dest xwe ke û here eniyê Tirka xwe bêje illa wê bikin. Ne. Bi zar zimanekî xweş xelkê xwe biparêzin bibe bila tu ê Efrînî bê, tu ne ê Tirka bê. Tu ne ê Ereba bê, tu ne ê Cêşûl bila tu ê Efrînê bê. Ji me re eşxasên wisa gerek in di va qonaxê de teamul bi emir waqî re bibe. Wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî, wek Partî Demokratî Kurdistan belkî nahêlin rolên me hebin. Çimkî wextê heta niha ji bîstê mehê de heta roja îro Tirkiya tu hesabat nekirine nuka Meclis Wetenî Kurdî bibe şerîkê min. Piştî piştî xelas jî kir emeliyatê eskerî dîsa derê mecmuakê medeniya li yê xwe li Entabê kom dike, li Anqera kom dike li yanî tevî wê em wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî em bi şeklekî îcabî û em destxweşiyê li her Efrînîkî bixwaze welatê xwe ava bike. Baş mamosta pirsyara me yê bêje dawî teqrîben. Min dixwest tu behsa va her du encûmenê ku nuh çêbûyî li me yê taybet ya Gazî Entabê navê Encûmena Sivîl ya Efrînê eva dî nuh jî hatî ragihandin li Efrînê xwe de wek tu dizanî va her du encûmena tu dibêje wê mesen bo nimûne ya sivîl ya Efrînê ya li Gazî Entabê çêbûyî sed kes hatiyê hemî xelkê Efrînê ne lîcan û komît jê kirîne tu dibêjî wê karibe xizmetik baş ji bo xelkê Efrînê bike yanî Çi rengî têkiliyê bi Tirka û grûpa çekdar re bike mesela? Wek destpêk baş. Wek destpêk çimkî kombûnên girîng bûne li Anqera. Wek destpêk sozin hene û muwafeqatin mebdeî hene. No ev aniha çi ji wan hatiye xwestin ji wa encûmenê Entabê û encûmenên din xarîte terîq dînin. Yanî wek destpêk wextê Tirkiye dixwaze teamul bike bi hukmekî medenî li Efrînê re. Helbet tu jî Tirkiya bê, tê 99 ji wa hukmê medenî bikê, bikê enasirê xwe, bikê îstîxbaratê xwe yanî. Wisa ye. Eva jî tiştekî meşrû e. Kî hukm bikê wê wa bikê. Lê tevî wê, tevî wê em rê li pêş layengirê xwe, dostê xwe nagirin. 40 ê Entabê dîsa kesnî şerîf û wetenî û heval dostên me derbas nav bûn û baş bûn di nav lîcana de û li Efrînê ew ê ku çêbûye jî însanî muhterem in de yanî lê lê ew jî zanin û em jî zanin û Tirk jî zanê ne wicihayê mentiqê ne. Yanî wicihayê mentiqê hinek din in. Wicihayê mentiqê ne ehzabê mentiqê ne. Divê Tirk çi bike? Sah ev bîdayek rast e. Bes divê ebeden nifûzê Meclis Wetenî Kurdî tehmîş nebe. Nifûzê Partî Demokratî Kurdistan. Çimkî hadîna sereke Tirkiya bixwazê nexwazê, Be'siya xwest û nexwest, Apûçiya xwest û nexwest, 70% ji va mali dige niha teftîş dibin û derdibin, wêneyê cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî tê de. Efrîn a Berzaniya ye, ne bû a Be'siya, ne bû a Apûçiya û nabe a Tirka. Bila kes wa murahenê neke. Ji em dawil Tirka dikin, teamulê bi bi Berzaniya re bike, Meclis Wetenî Kurdî re bike, partî re bike. Efrîn çawa nebû a Be'siya, çawa nebû a Apûçiya, nabe a Tirka jî. Mamosta Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê, her wisa nûnerê partiyê di nûnertiya ENKS'ê de li Hewlêrê, gelek spas ji bo te tu beşdarî hevpeyvîna Arkê bî. Spas, spas. Temaşevanên hevpeyvîna Arkê em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelek dî bimînin xweşiyê de. Gelek spas.